Elî Reşîd Elî Can Hesinî ji dayikbûyê sala 1926 ye. Yek ji xebatkarên refa yekemîn e yên ku di nava rêzên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye de kar û xebat kiriye û xebata wî nayê pesinkirin di çend resteyan de. Elî Reşîd Hesinî ji salên şêstan ve tevlî rêzên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bûye û heta weke îro jî dixwaze kar û xebatê ji bo Kurd û Kurdistanê bike. Mala Elîcan, mala Emer Axa ma. Lê guhê em ji Qeseriyê mîrê Botan ji Qeseriyê aniya tişta hatine. Ama avêne zixatê, Emer Axa de zixatê. Mala me sêkika mîro bû. Sêka mîro ço sêka mîr Mamşûrê bû, Emer Axa Elîcan Qesera Mamşûrê qesera me xaliyê me bû. Vê qa Muhammed e kar dike, vê qasî ez kar dikim, erê wa. Mala mala qesê wela hevalê me bû Mihemedê Sofî bû, Hesen bû, hema wa. Me kar dikir bi Iraqê, lacê me Iraqê hat dikine vir da. Pêşmerga mufreza. Pêşmerga nevê sîlah va tev de hane vêdê. Hatine vêdê. Rabû bêje ez rabû çûme Rikavayê mala Eliyê Ne'mo. Çû mala Eliyê Ne'mo li wê dê rabû cewab da gola cêşê Iraqê hate Sûrî. Ha Sûrî wê bigirê. Rabû bi gotê pêşmergê me Rihanî kêna ez herim bava. Ez digeriham gunda ez herim bava. Ez çûm cem Mesih Se'id Simeyl li Mermezê. Çûme wê dê min gotê kes rê venakê. Got çi got min xweza hatiye ketê di asê bûa pêşmerga li me xilas kir. Got biranê ez rewş hatim ez hatim li wa bê min wa bûa min ya Hemed Şêxo jî halî gayê wa. Hemed Şêxo gayê wa ew jî gayê wa. Min rabû pêşmerga hemanîn henîn anî rihayê anî Gizêrinî. Remezanê Hesenê Dirê ber belê çê Hemed Şêxo xweyî kir. Avê heme ji xwe xweyî kir û me wî li lava gul bela kirin. Pêşmerga min got te rê vebê. Ma heta mexter cewab da min. Mexter cewab da min, min got rê vebû bila bînî. Rê vekir got em rabû çûn. Em çûna mezrê. Rê ji me re vekir. Heme şêx jî me re hat. Bakir Hesenê Şêx. Mala Hesenê Şêx hat li pêşiya ma. Ha li pêşiya ma rê ji me re vekirin, em çûn mala Hesenê Şêx. Ji bilî pêşkêşkirina alîkariyan ji bo pêşmergeyên Kurdistanê, dema ku şoreşa Êlûnê dest pê kir, Elî Reşîd Hesinî dev ji mal û zarokên xwe berda û tevlî rêzên şoreşê bû û Elî Reşîd li gel hunermendê navdarê Kurd Mihemed Şêxo pêkve bûne heval di şoreşê de. Ez herim Kurdistanê, ez ê bim pêşmerga. Ez ê xwe piçêtire lev ez ê Kurdistanê zarok zarok çû bûn. Zarok hûr bûn. Xelefê Egîd heye yekî hizbî bû ew jî gundê wa ya. Pêşiya me qet em derbas kirin ser cadeyê xistin. Ser cadeyê xistin û em hatin. Em hatin Kurdistanê. Xelefê Egîd ew jî Dixweze mesûlê hizba tirkan bû. Li wê dê sed pêşmerge jî li wê dê gano ew jî bû sed û tiştek pêşmerga bi me re û em çûn. Em çûne Şernex. Em çûne Şernex şeva berfa elma tê xwar. Ti kes dikarê rê bi rê re nakin. Li Meshed. Rabû rabû golê çipkê me got berbo kaxez da ma rabû birîtek anî da min. Em rabû çûn Galala. Tirî me re ser kirin. Emer Botanî mesulê mesulê Merasên bû. Ew jî Iraqê teslîm kirin. Tirka za teslîm kirin. Em teslîm merasê hemû teslîm merasê kirin. Ew ca merasê. Ew ca merasê çor gelalaş gelalaş çi bû la neqil kirin. Em çona ser dikan. Bari ser dikan. Em çûne ser dikan. Li wê dê me pêşmergeya xwe li wê dê kir. Emer Botanî mesûlê me bû. Me kire mesûlê xwe me jê re hemze kir. Me hema got bila mesûlê me bê. Dema ku Elî Reşîd rojên xebatê bi bîra xwe de tîne, çavên wî pir dibin ji rondikan. Û di dema niha de jî ew xebatkarê kurdperwer pirsyara rewşa şoreşên kurdî û rewşa kurdan dike û bi giringî dixwaze nûçeyên hevalên xwe bizane. Ez geram xeyalê gotem ku tu herî tu kî bînî bîne wela min berdiyê te anî. Wela mala Barzanî xêrî mala Barzanî heye. Partiya Sûrî jî ye. Hemû mala Barzanî ne. Aniha jî pirsa we dikim. Ez pirsa dikim xwedê kî kî maye hevalê me şixulên hê baca ez bêjime wa. Xwedê wa sitirê Rebî çi xortê mayî çi xortê bi kar bikê bi Kurdistanê re xwe teala wa sitirê xwe teala wa sitirê Rebî çi xortê Kurdistanê re çi êmana şiyê Sûrî tev wa sitirê xwe teala wa sitirê Rebî wayê hizbiyê Sûrî Xwedê wa sitirê ya Rebî di nava agirî de ne. Hizbê çû nava agirî de ne Xwedê wa sitirînî Xwedê wa sitirînî Rebî hevalê Mesûd bi nava agirî de ne Xwedê wa sitirînî Xwedê wa sitirînî Rebî. Tevî ku Elî Reşîd Can Hesinî temenê wî gihiştiye nêzîkî 100 salî, dema ku kesek seredana wî dike, dest bi cih dibêje, Ez çawa xizmeta te bikim û bi taybetî xizmeta doza gelê Kurd.